Rûnahî ye. Tixeyel ke yek 70 80 sal Mesîh dest xwe dike û vê re dibe tu rûnahî ye. Ji tê te de xelasbûn hat ji me re. Xelasbûn ji çi? Xelasbûn şevreşî. Xelasbûn ji tetbîqê şerîa. Dibe te rûnahî hanî ji me re, ne bes ji me re, ne bes şebî odî re, dibe ji umama re. Tu nehere dehe kenîsa, ge herim dew heft kenîsa el ciyê xwe. Xêr e, ena mişûre Xwedê. Le'no e nebîm, le'no eslan mîlad di heyatê min de çêne. Ehatê min zanî, merîfê min bir. Ferq heye mabênê elimîm ew min merîfê bir, mabênê eleqeyê min bi şûrê Xwedê re heye. Ez dibêm, ona pê bifikir ke Mesîh emir ne, Mesîh daneketa ser heyatê wî û çavê wî venekirina, doxê zikî dê kirin, kê kûr bû, kî bîr, ku derê bû. Hew peyv e, hew gotin e, hew rûnayî ye, hew heq e, hew rastî ye. Vê heqîqetna gereka me elam be. Tefele dibe tefele, tefele fitura paşê guhere. Here çêkir guhere, feqale lehu izheb wextesil fil birke Silwan fezehebe wextesele we ade basiran. Yanî duayê hey bî Mesîh bê kornokî bikê, tûy heriyekê û der bikê heto. No no duayê tine, duayê tine xoka me birokê me. Rûnayiyê Xwedê hazir e, mîlet hazir e, bes tikê qebîl kê şûrê Xwedê di heyatê xwe de. Ez û tu va her yeke ji me. Bes ez ê werim heq qewil dim, ez ê bibim şûrê Xwedê ono dibe. Dibe her tebşîr ke tebşîr nakim, dibe her rûnayî be ez ne rûnayî me, dibe her bi xwê be ez nabim xwê, dibe her hez ke îşî min bi kesî tine. Evo ne îşê min e, êl me sêr dikin li Ewropa bi kursiya va leziqîne, bi mala va leziqîne. Ez ne îda nedikim, bes gerek tu rûnayî bê. Tu li ku derê bê tu rûnayî bê. Tu li mal bê rûnayî bê, li şixul bê rûnayî ye, tu li mektebê rûnayî ye. Heval te dimîne. Mesîh ji wê bi qîmettir e. Bîndinê heqîqî. Dender derîm heda wê. Bîndinê heqîqî rûnayî ke gerek e bi gî re be. Nûr li cemî'el umam.